Kesê ku lêborînê cem wî hebe yan jî ev çanda heniya cem wî hebe û karibê wê wê bêguman tadelê werê dixistirê em bêjin yanî. Gelek cara me dît dema di malbat pev diçûn yan di eşîr di êl pev diçûn kesekî hebû di navbera wan nakê xweş dikir wa lev tanîn. Ev kesê ana çiqas tadelê dihat. Sewal digurandin û ew tayîna malê xwe û ber wa de belkî bi meha çû vir û çû vir heta wa lev tanî zor lê hat adelê hat gelkî xistirî em bikan bêjin heta ku wana gihand hevdû. Wek te gotî zehmet e. Ji xwe tiştê xweş zehmetiyê tênin yanî. Baş e. Ew kesên ku zehmetiyê di lêbirîn xwestinê de dibînin. Tu dikanî çawa bî alîkar jê re? Bi rastî ev na êm ez bê ez ê wek nimûnekê bêjim me ser hişê hundirîn bêje bavê min ser eqlel batin min baş xwendiya a tu çi çi hevokê tu çi agahiyê tu çi tiştî ji dinyayê werbigirê tu ji mêjiyê xwe hundirîn dibêje û ser kar dikê Carkê me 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 hevoka xwend dibêje dibê henekê xwe bi mêjiyê xwe hundirîn bika. Henekê xwe pê bika. Yani wek çawa ara te nexweşî bê ez gelkî baş im. Serê te şe bîne wa wa hêdî hêdî baş dibê. Ew ew mêjiyê tê hundirîn diracê wê agahiyê û ser kar dikê. Dibêjî hemû laşê te dibê ev însanê hene baş bûye wa dibê ez baş im. Xwe xwe amade bikin başî ra bişixulin xwîn here were her kesekî karê xwe bike te pirsgirêk nîne karê xwe bikin. Wilo însan karê alîkariya ê derdora xwe jî bike.